bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe pêşkeve. Şaredariya Riya Armuşê İpek Yola Wanê ji bo zarokan li Parka Yaşar Kemal bi zimanê Kurdî şahiyek darxist. Di nava du rojan da zarokan bi çalekiyên cûr becû demek xweş derbas kirin. Ji her temenî zarok tevlî şahiyê bûn û ji bo wan bernameyên wekî pandomîn, bukeko, şano, boyaxkirina beran, drama, enstrümanên müzikê û perwerdehiyên parastina hewirdorê hatin li darxistin. Piştî perwerdehiyan zarok derketin ser dikê û tiştên fêrbûne pêşkeş kirin. Mamoste Ferhat Ertaş ku di şahiyê da stranên Kurdî nîşa zarokan dide keyfxweşiya xwe wiha anî ziman. Zarokên me çiqas bo müzikê, bo hunerê birsiya me dît. Tevlîbûnek bi vî avayî, bi vî şeklî bi rastî ji me hêstiyar dike. Dilvîn Abiya ku di nava amadekariyên şahiya zarokan da cih digire, got ku divê şaredarî bernameyên bi vî şeklî berdevam bike. Em spasiya Riya Armuşê dikin ya şaredariyê gelê me zarokên me pêwîst e ku ev xebat ji bo wan bê çêkirin. Zarok bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hunera xwe divê pêşkeve, divê mezin bibe, bi zimanê xwe, bi zimanê zîkmakî, zimanê dayîkî divê pêşkeve. Hêviyê û armanca me ew e ku şaredariyên me li ser ziman bisekine, li ser zarokan bisekine, ji bo zarokan atölyên, projeyên çand û hunerê çêke. Zarokê ku tevlî şahiyê bûyî wiha xwedan asîn û qala nevaroka bernameyê kir. Merhaba hevalû, navê min Deniz, başnavê min jî Avî. Me evro verdi, kuxla çêkir, me beran boya kir, me stranan got, me resma çêkir. Mesela atölye ritmi, hindek xwazin çin atölye ritmi, werdi ritmê girin, bo xwe daxivin, nizanim sohbet etken, kêfxweş dibin yani. Ez daxwaz kim hemû bajaran, hemû welatan herkes va etkinlika biketin û kêfxweş bit. Şahî bi dîmenên rengîn dawî bû. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.